Belê guhdarên hêja, guhdarê radyoya Dengê Çira Şengal ji bernameyê Sibeha Êzîdxanê dewam dike. Me ji we re got vê sibê mêvanekî me heye, mêvanekî hunerî hem tembûrvan, hunermend mamosta Seîd Brahîm. Belê tu gelek xêr hatî, em gelek spasiya te dikin. Heke îro di ba me stûdyo Radyoya Dengê Çira Şingal te bûyî mêvan. Gom karibên kêfxweşiyekê ji xelekên dî yên bername cudatir ba guhdarên xwe peyda bikin. Gelek spas. Sax bî xêrandar bî. Em jî spasiya we dikin heke we derfet daye bên vî bernamicî û em jî xizmeteke xelkê xwe bikin miletê xwe û serkeftin ji we û kadir û karmendê qinatê Çira re. Belê gelek spas mamosta. Ti karibî zêdetir xwe ji guhdarê me re bidî naskirin kerem bike. Sax bî ê ez Seîd Brahîm tê me naskirin bi rastî. Weke gotî heval û mujtemeyê me li nêv me de xelkê me yî nêzîk dibêjin Seîdê Dayî Eyşanê. Belê. Wisa tê me naskirin wekû do metelef heval û folklorî têne ez tê me naskirin dibêjin Seîd Brahîm. Hunermend Seîd Brahîm. Çavê te sax. Em çi ji te guhdar kin kerem bike. Sax be. Derbas ka oy oy Mana dibceng û çeble zîna keça mir zevdîn bigira ew xatûna cizîra bo daş nefsa canê xwe re birevîna goş ber fisada ji ber bêbexta ji ber beko ewana mixelas ka oy oy Hey de wel Hinda wel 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 û felekê dişane yariyay. Çava çav xayaz gir Ew gerdena gerden gaz kir midî careke hezen û çeko biçûkê bira Ava cizîra bo da temamê ev sermemê kurê wal paşa û zîna keça mîr têvdîn deraz kir. Mana wê rojê bajarê cizîra bo da ew zîna keça mîr têvdîn û mamê kurê wal paşa nêrîna çavayê ku do nas kir wel wel. Hey de wel Hinda wel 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 û derdê min î pirê pirî giran e memo. Midîba ku ewana ewanê Cizîra bo dasê denga gazî girêt go memonaba. Ew beko ewana ewanê Cizîra bo dabanî girêt go memonaba. Ew wa'd û qirara min rê berê ve heta serê bekoy ser laşê bekoya. Wele ma ser laşê bêmiradê beko ewana bi xirrexirrê mekînê dixedara ba. Heta serê bekoy ser laşê bekoya berû miradê zîna keça Mîr Sêvdîn û mamê kurê Wal Paşa bi hevû dona be hoyoy. Hey de wel, hinda wel wel wel. Wel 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 û felekê diçane yarî oy oy. Saet xweş dengê te herê dinê bê. Em straneka dîş te guhdar bikin. Bila. Were dewayê, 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 hey dewayê waxa. Were dewayê, wezê darî deşta sol ma ban lê diketim deşteke wa biceya. Wezê darî wê deşta sol ma ban lê diketim deşteke wa biceya. Ew rextekî li pişta Elî Gulî Cawer Axayê 150 pakê teş kula dilê birî difiqdeya. Midî Elî Gulî Cawer Axa Ebdulezîzê Xwarzî li Qasimê çeleşkire gazî. Mana hûn ê bixebitin xebateke mêra bikin lawoka koveke mêra hûn ê lebilînê. Mana dest bavîne nêvêl tivinga bikirine milê min le reşê mila min le dirêjê. Dedevê deşta sol malbayê pêşa eskerê kaldariya hûn bermedê. Mana Xwedê mêrekî mezin e kare vê derbê bi destê me vebînin bigirin malik mîratê derbasê elê. Mana li nêva bavê eşîret da em ê bêjin ev heyfa birakê me ya. Hey dewayê, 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 dewayê waxa. Were dewayê, wezê bi darî deşta sol malbanê diketim deşteke wa bi simaqa. Wezê bi darî deşta sol malbanê diketim deşteke wa bi simaqa. Ew rextekî li pişta Elî Gulî Cawer Axayê 150 pakê taş kula dilê min rê ditaqa. Midî Elî Gulî Cawer Axa Ebdulezîzê Xwarzî li Qasimê çeleşkire gazî. Mana hûn ê bixebitin û xebateke mêra bikin lawoka koveke mêra lebilînê. Mana dest bavîne nêvêl tivinga bikirine milê min le reşê mila min le dirêjê. Dedevê deşta sol malbaliyê pêşa eskerê kaldariya hûn bermedê. Mana. Xwedê mêrekî mezin e kare vê derbê bi destê me ve bînin bigirin malik mîratê derbasê Elê. Mene nêva bavê eşîreta de Xwedê heye ji me re heyfeke çaka. Hey dewayê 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 hin dewayê waxew. Saet xweş dengê te herê dinê bê. Belê mamosta Seîd strana folklorê Şingalî tu çawa dibînî? Em bêjin ew stran zêdetir ser çi re hatiye çêkirin? Ji me re çendiya muhîm a ku em karibin vê stranê biparêzin, bê got, bê guherîn em vê stranê pêş biêxin. Ev bi dîtina min folklor gelekî karekî pîroz e ke xortê di me, keçê di me niha Mesel ji ber bikin ji xwe re bigina kar karekî pîroz e folklor tiştekî gelekî cihê xwe de ez dibînim. Belê. Wa dî jî me hêvî heye heke metel ev xort û wê me guhdariya folklor jî bikin û bêjin jî neyne xeyirandin baştir e jî ji ber a serrast hatiye gotin heke hate xeyirandin belkî metel ew ne baş e. Belê. Em bêjin xelkê me gelek jê diçin medresa erebî. Em bêjin zarok wextê kiçik heta mezinî dibin yanî derzeke erebî dibin. Bi vê yekê jî zimanê me gelekî tê windakirin. Em bêjin hinek wê ji te re bêjin zimanê şingalî bipeyivê wê bi erebî bêjin. Mesela wisa û zimanê erebî kirîne zimanê şingalî. Gelek peyv winda bûyne. Meten min dîtiye gelek dibêjin nîvî zimanê me erebî ye. Hema yanî em gelek peyvî xwe yên dirist yê got hatîne windakirin em van strana de dibînin. Bi dîtina te yanî em bêjin taybet di aliyê ziman de ev stranên me çawa karin zimanê me biparêzin wan peyvan nû bikin yan jî em bêjin lêkolînek ser bê kirin. Bi rastî bi raya min ev Xwedê bike sax bin ev şairên me dikevin êd heke mayîn Xwedê bike sax bin ê çûyîne rehmetê ji Xwedê wan birehimîne miriyê guhdara. Ez bêjim heke tarîx li ba van e. Tarîxa wan strana û ev wî zimanî li ba van e şairên me êd dikevin e meselê niha mayîn. Berî jî zanîn û strana kevin peyvê me di beriya te dîtiye metelem gelek caran vê bibêjin peyvê di beriya ew peyvê di beriya li wan strana de gelek jî tên. Belê. Heke niha metel em strana ketine nêv strana wan de gelek peyvê di beriya metel evê de em em nû Em nû pê dihisin peyvê di me di beriyane di wan strana de têne gotin. Yar xeza dîneke diçû welatê xerîba min ji bîr neke bibe bi xwe re. Ey xezal xerîbê bêmiradeke diçû welatê xerîba bi tenê neçe min bibe bi xwe re. Ma nezî san xwerî to bedar min wê derê bi tenê wezê geya bi cin min jwanî ka te re. Hake xelkê û alemê got te kuro dîno bi çiye te aniye bi xwe re. Hema jê re bêje min de ew cêriyeke mane ji xulamiya xatûna xwe re dînê de yar ez û xezala xwe xerîbê. Yar xezal dînê sibe bêna bêtê Hey xezal xerîbê bê miradê sibe vê sibê bêna bêtê Dengê tibil û tibil maza ji dayîrê ji qîjlê tê. Keçik dibêje min bala xwe daye lawikê min î sigiranî serxweşî nezame wê ji meyxanê tê. Hake şevqule paşî mîvanê nîveke nîvê şêvê lawik hate tevdanasîn ku bira malan a cotê di memikaya. Got nizar wê gavê li wê saetê feleka neyar mirina qole bê talî li bîra kê tê dînê ez û xezalka xwe bi tinê ne. Xezal bê miradê wezê bilezînim dengekî bankê. Xezal bê miradê min got wezê dengekî bankim bilezînim wezê carê dengekî bankê. Min son xwar yazî ton xwerî to vedar mezê çim cizîre gave arê. Ez xwin û herdo çavê bila xezalka xwe re wezê gelhekê avakê. Ê ba wezê biçim kuçe bilê herdo çavê bila xilkê dilalî bûkanî bigirim. Ez ê bime wê derê hemanekê ji xwe herdo çavê bila ez ê bejna ziravdê mekî sorgirî li canê xwe markim dînê. Ez û xezalka xwe bi tinê ne. Belê saet xweş em gihine dawiya bernamê xwe. Em xatira ji guhdarê xwe bixwazin lê tembûra te û stranê te wê mînin.